Gulê keça 22 salî ji navçeya Dirbêsiyê ji malzariya xwe de ji dayik bûye bi nexweşiyekî ku ling û pişta wê rast nabe. Jê re dibêjin sînga kevokê. Gulê ku her mezin dibe nexweşiya sînga kevokê lê girantir dibe û dibe barekî giran ser pişta wê. Bijîşkan çirûskekî hêviyê dane Gulê ku karîbe wekî mirovin saxlem bimeşe. Lê şert û mercê zehmet ku malbat tê de jiyan dike, zehmetiyeke û kelemeke li pêşiya rehetbûna Gulê. Ez ca gulê me fesla me. Gulê wextê gi di zikê min de bû, wextê gi çê bû. Min wê anî, min sibê keçika xwe vekir, gi keçika min kê wê ahewlon. Ez ê wê bipêçim rast nabe. Textora pêçabû. Sibê zû min keçik şand. Nexweş e. Keçikê anî xwe wê wê çaxê ê jin bavê rahişt keçikê bir textor. Bir textor vê deka vê deka wê wilo dibûn wek til'a gi min gê wê rast dikir. Wek pirtiqala vir û vir wê çê dibûn wextê min gê wê rast dikir. Min gê wê ber ra dida tebîî bû. Min got bibin textor keçik ne tebîî ye. Birin textorê Dirbêsiyê textor got keçik ji mixas. Oksîcîn gelek danêgê ku ji vî hawî ku keçik re ne ev mixas pêr çê dibin ku tiştek tune ye keçikê bibin tiştek pêv tune. Keçik anîn mehek du du keçik rast nabe. Salek sal û nîvek bû rabû min wê bir Helebê min wê bir Helebê min wê bir Helebê bir textora textora got ev keçik sidrel hemam e niza çi ye. Got ji xulqeta Xwedê di wer rêgê. Textorekî ji me re wilo got me dev jê ber re da me bir textorekî din, textor got ya dê got ev keçik emelî jêr çêdibe. Got bes emeliya wê ne li vir û anha biçûk e emelî jêr çênabe. Got divê tu bibi ji derve textorê ji derve tê emelî bike bes heya emrê wê bibi 20 û salek ne neqlîm 20 û salekê. Got wê çaxê wê keçikê emelî jêr çê bibe. Û bi Xwedê me keçik anî danî wed'ê me jî hebkî kerkibî. Me dev ji keçikê berre da ê keçik giha ji xwe re li hevalê xwe dinerê, li xeyrê xwe dinerê, misteqbilê xwe dinerê. Dibê dê û bavê min ji min re namînin sax yanî ez nikarim karekî bikim, ez nikarim wezîfetek tune ye, tiştek tune ye. Dibê dixwazim ez herim xwe bialicînim, ez çê bibim. Dixwest kîjan tiştê baş lê bê û her medresê û kêfa wê dihat ji xwendinê re ê diçû hevala pê dikeniyan aciz dibû. Aciz dibû dihat me jêr dar fesilandin. Ne wilo bû ha. Ewliya wê ne wilo bû. Ewliya wê wilo rast dibû li ser dar dimeşiya îca dar marê wê jê distendin. Yanî her mezin dibe ew ditewe. Her mezin dibe ew ditewe. Ana devê carkê ket ningê wê şikest, carkê ket destê wê şikest yanî elatûl dişkê jî. Pişta xwe dikir wê hingî hingî hez dikir ji medreseyê. Wê li pişta xwe dikir wê dibir medreseyê. Heya nîro dewama wan heya nîro bû. Nîro min wê li pişta xwe kira baniya malê. Biba mîada tillaba tillab dihatin min çû wê tanî. Textora ji min digot temarînê jêr çêke, min temarîn jêr riyada çê dikir. Bes ew di nav lepê min şîn dibû, diket dimir min dev jê ber radida. Ew ji xwendinê hez dike, ji hevala hez dike, ji diyanetê hez dike. Yanî ew însanekî dixwaze gelkî çîk be. Ê qey Xwedê Teala ev nisîbê wê ev. Gulê ji ca xwe bavê xwe hez dike. Kêfa wê gelkî ji wan re tê, ji cîrana re, ji xwendina xwe re. Yanî gulê gelkî çişk e. Bên wilo dev li kenê bi mezina re mezinê, bi zarokê biçûk re. Bi zarokê biçûk re karist wê heyvarî wan zarokana bihêle wa kêf bikin, gelkî mebsût bin. Alem gelkî jê hez dikin. Qedrê wê cem alemê heye welleh. Gulê keçekî zîrek e û bi xwesteka ku her tim berhemdar be tekoşîna xwe dike. Ji jiyan, malbat, zarok û derdora xwe pir hez dike. Navê min Gulê ye. Emrê min 22 sal e. Heya sefê de ham xwendî û şehadayê CDL jî min stendiye. Û ez gelkî jê hatîbûm di medresa xwe de bes ema zirûfê min wan yanî wedeyê min ema ji min re semihan ez bixwînim. Ez gelkî ji heyata xwe dihebkî eqidî me ji ber ino yanî çawa ez derdiketim milet gişî li min dinerîn ji ber vî ez gelkî dieqidîm îca ez rûdiniştim. Nexweşiya min jêr dibên înhîraf, înhîraf di pişta min de û di heykelê min de. Ez gava ez çûm piştî ez waî bûm min dî yanî ino heyat gelkî ino namîne ji min wilo nadawimîne. Min li xwe pirsî. Min li xwe pirsî ez çûm cem gelek heb textor. Emel dan me. Ez çûm cem Doktor Zên El Abidîn mihewiland ê Amûdê, mihewiland li cem Qamişlo. Ez çûm min tebeq mihwerî girtin, min sûret girtin. Ji mir got ku ku çawa ku emeliyata çê dibe ku ema ne li vir li dewlet. Navê nexweşiya min înhîraf ji mir got. Înhîraf di pişta min de yî piçkî û teqelis di hewdê min de yî. Heya ez rabim ez radibim bi siûbetê ez radibim. Heya ez radibim ez destê xwe datînim erdê û ez radibim. Sal bi sal ez gelkî diteibim. Yanî meşa min jî carna zora min dibe. Û ez radibim ez gelkî diteibim. Xwedê em ez gelkî ji xwendina xwe hez dikim û seba min betilandî bi sebeba vî tiştî. Ez dixwazim ez xwendina xwe temam kim, ez dixwazim ez wek wek xwe hevalê xwe bim, wek van keçikê hemû lê dora min bin. Ez dixwazim heyeta min tebîî wek wan be. Ez bimeşim yanî kesek henekê xwe bi min neke. Ez rast bimeşim, ez yanî ino ez xwe bieyşînim wek min wek xêrî min, yanî ez xwe bivînim wek van keçikana. Ji bo ez bi war derkevim, xwendina xwe temam kim, heyeta xwe tebîî bibînim. Ez gelkî yanî tumuhatê min zêdeyê qanûnî ne. Ez însanekî mitefail im gelkî bil heyat. Bes ez dixwazim ino yanî çawa hinek alîkariya min jî bikin ino ez xwendina xwe jî temam kim û ez xwe bimeşim wek min wek xêrî min ino ez heyeta xwe jî bibînim. Dextor gelekî firset dan min got emeliyat te nacih e, got serê sedî jî not û heft e. Go bes ema ne li vir. Li dewlet da yanî go a eqreb şî Elmanya go gelkî textorê wan wan jê hatîne. Zehmetî min gelekî kişand. Gava meselen milet wan îctîmaekê çêdibû di nav keçika wan de sûret ji xwe re bigirtana min nikarîbû bisekiniya ma bi war bigirtana. Îhtîfalata wan çêbibaya min nikarîbû çûbama. Yanî ez ketim haletek nefsiyê gelkî mueqed. Ji ber sebaba vî tiştî. Yanî ez nikarîbû gelekî siûbata min didît bi meşa xwe, wexta bi libsê xwe. Ez xwarinekê çêkim ez nikarim hilînim biqedimînim ji mêvanê xwe re. Yanî ez gelekî van tiştana jî gelekî dixwazim. Ez gelekî hêviya min, ehlamê min wan ino ez vegerim însanekî ba, ino rast bimeşim, herim şixulê xwe. Dewama xwe temam bikim ino ez bimeşim û rast bim, pişta min rast be, bê îaqet be ji bo elhemdulillah îaqeta min jî ji Xwedê û ez gelekî razî min bi vî tiştî. Ez gelekî kêfxweş dibim wexta ez herim şixulê xwe bikim bes ema dordora me ino yanî vî tiştî ino gelekî qayîl nabin bi vî tiştî. Gava ez emeliya xwe bikim û bimeşim rast ez ê ehlamê xwe gişî biheqiqînim û ez ê herim dewama xwe jî wek min wek xêrî me. Gulê bi zehmetî jiyan dike lê dixwaze van zehmetiya derbas bike. Dixwaze pişta wê rast bibe, xwendina xwe berdewam bike, karibe bi hevalên xwe re jiyanekî normal derbas bike, karibe bi hevalên xwe re wêneyan bikişîne û xewnê xwe hemiyan bi cî bike. Ez kê barkim meremanê û kesim nema li vê derê. Ez kê barkim meremanê. Û kesim nema li vê derê Ez feqîr im, ez bê hal im Wela anê ez ê bimirim oy Ez feqîr im, ez bê hal im Wela anê ez ê bimirim oy Hey wax li min, hey wax li min, ev çi hal e ez tê de me. Hey wax li min, hey wax li min, ev çi hal e ez tê de me. Ez kê bar kêm namînim.